Îro rojeke pîroz e dîroka Kurdî bi taybet. Ji ber em tev de dizanin remziyeteke wê heye, semboleke Kurdî ye û di bin ala rengîn de bi hezara kes jiyana xwe ji dest dane wek rojeke îro bê rakirin ser hemû dezgeh û yê dewletê û bi taybet jî li Kurdistana Iraqê. Kurdistana Başûr. Ji ber em tev de jî dizanin bi kesên milyonan jî koçber bûne ji bo rojeka ala Kurdî bê rakirin û em hêvîdar in ew xebat berdewam bê kirin heta ku di dezgehê cîhanî bi taybet jî li Umemul Mutehîde bê rakirin wek Miletê cîhanê hemû wekî Fransiya, wekî Farisiya, wekî Ereba ew al bê rakirin. Ew rojî wê rojeka nêzîk e em hêvîdar in wê bê kirin. Ji ber xebat û ew kesê xwîna xwe ji rojeka wilo re danîne beravêtî nayê kirin wê her ala Kurdî bilindkirî bê ser dezgeh û muessesatê dewletê hemû.